Hêzên ewlehiya Iraqê teqe li xwenîşanderan kirin ewên li ser pireka sereke ya Bexda kom bûyn. Her çende li teqekirina îro çi qurbanî bi xwe ve negirtin, lê bi dirêjahiya xwenîşandana hejmareka zor a qurbaniyan bi xwe ve girt ku gehişte pitir ji 260 kesan û bi hezaran kesên dî ji egera tundîtîjiya zêde ya hêzên parastina Iraqê birîndar bûyne. Xwenîşanderên Iraqê çendîn pirên sereke li paytextê welatî daxistine wekû hewlek bo zêdekirina givaşê bi ser hikûmeta Iraqê ewa bi hikûmeta gendel dête nasîn. Ev e pira Ehrar e. Li destpêkê em li ser pira Sinek û Cumhuriye bûn. Givaşin li ser me zêde bûn. Em hatin vêrê teqel me kirin. Gaza rondikrêj ji aliyê polîsî hat bikarînan. Ev xwenîşandana her ji destpêka meha 10 li çendîn parêzgehên başûrê Iraqê yên piraniya Şîe belav bûn. Li Zîqar xwenîşanderên nerazî malên sê endamên perlemanên Iraqê şewitandin ku her yek ji wan ji aliyeka siyasî ya cuda ya Iraqê bû. Li Besra bi kêmî ve 10 kes birîndar bûn li dema hewla derbasbûna avahiya bajêrvaniyê didan. Lê Bexda meydana sereke ya xwenîşanderan e, ewên daxwaza hilweşandina tevaya sîstemê siyasiya Iraqê dikin. 100, 200, 300 hezar şehîd bibin, bila qurbana welat bin. Ya girîng em vê hikûmetê nehêlin. Ew me natirsînin, lê ew ji dengê me ditirsin. Em naxwazin tu welatek li Iraqê de bimîne. Fatma Mehmûd xwenîşandereka Bexdaya gote Kawa Umerî peyamnêrê dengê Amerîka em vê desthilatê êdî naxwazîn. Daxwazên me rastvekirina destûrî ye û em bi serferazî zarokên xwe xwe dankeyn û cade dipak bin. Em dixwazin kes nemînî li ser desthilatê. Me kes ji ewan nevên, me çi partên siyasî nevên û em dixwazin partên siyasî hemî bi giştî derkevin. Iraq bûye meydana hevrikiyên çendîn welatan her ji sala 2003 û nemana rejîma Saddam Husênî û ji wana Amerîka û Îranê. Vekêşana hêzên Amerîka ji Iraqê bandora Îranê li ser Iraqê zêdetir kir û destêwerdan li hemû buwarên siyasî û aboriyê welatî de dike. Xwenîşander pitir bi daxuyaniyên karbidestên Îranê dêne azirandin. Rêberê oliyê Îranê Elî Xameneyî behsî pîlanên dijminan dikin bo têkdana aramiya hindek welatên herêmê. Lê xwenîşanderên Iraqê dibêjin em nabîne êxsîrên destê Îranê. Îran welatê me birêve dibet. Em nabîne êxsîrê Îranê xwe ger em bimrîn. Em dê bi azadî jîn û bi azadî mirîn. Welatên Yekgirtiyên Amerîka nerazîbûna xwe li ser kuştin û revandina xwenîşanderan diyar kir ku ev serederiyek gefan li ser azadiyan diket. Balyozxana Amerîka li Iraqê di beyannamekê de ku li ser malperê wê belav bû piştrast kir ku divê Iraqî azad bin di biryarên xwe de û bi taybet derbarê pêşeroja welatê wan e û hikûmeta Iraqê handan bo pêkînana reforman. Behman Zarave nûnera Netewên Yekgirtî li Iraqê daxwaza diyalogê di navbera Iraqiyan kir da ji vê tengaviyê derbas bibin. Li demê seredana nûnera Netewên Yekgirtî li Iraqê bo meydana Tehrîr got derfet heye desthilat û xwenîşander bigehine çareseriyeka hevbeş. Iraqî bi awayeka bi aştî daxwaza mafên xwe yên rewa dikin û dibêjin çi eger nîne bo tundûtîjiya dijî me tête bikarînan. Xwepêşandanên me bi aştî ne, li meydana Tehrîr û Pira Cumhuriye. Em hatin vêrê da xwe biparêzîn. Duhî me şehîd hebûn, teqeyê li xwepêşanderan dikin û em pêçekin. Hunermendên Iraqê dixwazin bi çêkirina tabloyan daxwazên xwe diyar bikin û ciwaniyekê bidine xwenîşandanan. Tabloyên wan her du aliyên tunela diçite bo meydana Tehrîr bingehê sereke ya xwenîşandenan dixemlînit. Ew dibêjin piraniya tabloyê wan dijî astengkirina azadiya ne û sitemkariya desthilatê ye û berxwedana Iraqiyan bi navê Şoreşa Oktober dinasînin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.